Baş xwendekarê hêja û delal mamoste Rewda Bore ye û zimanê Kurdî û em berdewamiya tîpê xwe dikin. Ji xwe em ê îro derbasî tîpeke nû bibin û tîpa me yê îro tîpa we. Tîpa me yê îro tîpa we. Em bi hev re nas bikin bê tîpa we çawa ye. Ji xwe ev tîpa we. Tîpa we weke her tîpê ya mezin heye û ya biçûk heye. Ji xwe me berî niha got tîpa we a mezin di destpêka peyvê de tê danîn û ya biçûk yan di nîvê peyvê de ye an jî di dawiya peyvê de ye. Tîpa mezin di destpêka peyvê de ye û a biçûk di nîvê peyvê de an di dawiya peyvê de ye. Ji xwe gelek mînak li cem me hene ji bo ku em tîpa we nas bikin. Em karin bêjin weke war, war an jî werzîş, werzîş, werz, werz, ji xwe welat, welat. Ka hûn çi ser welatê xwe nas dikin? Welatê we çawa ye? Hûn li ku li kîjan welatî dijîn? Navê welatê we çi ye? An jî em bêjin Hûn welatê xwe xweşik dibînin an na? Ji xwe welatê me welatekî xweş e. Welatê me em li Rojava ne. Em li Rojavayê Kurdistanê ne. Welatê me gelekî xweş e. Li welatê me her çar werzê salê hene. Havîn, buhar, payîz, zivistan. Her çar werzê salê li welatê me heye. Ji bo vê yekê welatê me pir xweş e. Ji ber ku em zivistanê dimînin, em buharê dibînin, em havînê dibînin, em payîzê jî tê dibînin. Welatê me welatekî rengîn e. Welatê me welatekî rengîn e. Ew bi newalê xwe navdêr e. Ew bi welatê xwe navdêr e. Ji xwe newalê me kûr in, heb gelekî kûr in. Em karin vêya ser welatê xwe bêjin me got welatê me welatekî xweş e. Ji xwe em li Rojavayê Kurdistanê ne. Welatê me bi welatê me me got welatekî rengîn e bi newalê xwe ew bi newalê xwe nî kûr ew nav dêr e. Me got her çar werzê salê jî li cem me Rojavayê Kurdistanê heye me got havîn, zivistan, payîz, buhar. Xwe me got hin mînakê me nî dijî hene ser tîpa we em bi hevdû re van mînaka nas bikin. Mînakê me me got weke em karin bêjin weke werdek, werdek, werdek. Ji xwe tîpa we di destpêka peyvê de hatiye nivîsandin, ji bo vî awayî tîpa mezin hatiye nivîsandin. Werdek, werdek, ewr, Ewr, ewr di nîvê peyvê de hatiye ji bo vî awayî bi tîpa çûk hatiye nivîsandin. Em karin bêjin mêwe, mêwe, mêwe ew jî bi tîpa çûk hatiye nivîsandin ji ber gê di nîvê peyvê de ye. Em vedigerînin em karin bêjin weke werdek, werdek, ewr, mêwe. Ewr, mêwe. Jixwe li vê dekê sirûdek li ba me heye em bi hev re guh bidin sirûdê û awayê bilêvkirina tîpa we. Em bi sirû em sirûdê bi hevdû re bixwînin û guh bidin bilêvkirina tîpa we. Jixwe pê re em destê xwe jî ser tîpa we û hemû sirûdê re dimeşînim. Ez bi hêvî me hûn guh bidin û meyzekin tîpa we di nava sirûdê de. Ji me re dibê çi? Dibê werin werin welatê xwe, werin werin welatê xwe, ava bikin warê xwe, ava bikin warê xwe, şîn bikin xweziya xwe, şîn bikin xweziya xwe, jîn bikin zimanê xwe, jîn bikin zimanê xwe. Werin werin welatê xwe, ava bikin warê xwe, şîn bikin xweziya xwe, jîn bikin zimanê xwe. Bi hev re dîsa me bêjin. Werin werin welatê xwe, ava bikin warê xwe, şîn bikin xweziya xwe, jîn bikin zimanê xwe. We guh da bi lêvkirina tîpa we we ji xwe lê meyze kir. Ez bi hêvî me we bi hevdû re nîşan kiribe we destê xwe danîbe ser tîpa we. Ji xwe ev sirûda me tîpa we tê de me guhdar kir û me meyze kir. Ana me tîpa we di nava Tî di nava peyvan de çawa meyzekin? Bi hevdû re mê meyzekin em karin bêjin welat, welat. We tîpa we meyze kir ji xwe bi rengê sor hatiye nivîsandin. Em karin bêjin welat, welat, newal, newal. Tîpa we lê meyze kir. Werz, werz. Werz tîpa we di nava peyvê de xuyanî kir. Welat, welat, newal, newal, werz, werz. Ana me li vê dekê di nava peyvê de nas kir em ê werin di nava tîpan de tîpa we meyzekin. Piştî peyvan em tên nava tîpan. Fe, fe, Tîpa fe ez xêz nakim. We, we, ez tîpa we xêz dikim. De, de, ez xêzik nakim. Xe, ez xêzik nakim. Le, ez xêzik nakim. We, we, tîpa we ez dixim derdora wê ez xêzik dikim. E, E, ez xêzik nakim. Em vedigerînin fe, we, de, xe, le, we, e. Ji xwe me nas kir di nava peyvê de û me di nava tîpan de jî me meyze kir tîpa we. Ana awayê nivîsa tîpa we. Ez bi hêvî me lênûsa we û pênûsa we bo re bi bi mamoste re binivîsînin awayê tîpa we. Ji xwe tîpa we ya mezin ez jor dadikevim binî, ez diçime jor, dîsa ez dadikevim, dîsa ez diçime jor. Ev tîpa we ya mezin e. A biçûk eynî ew e lê ez li her du xêzê binî tenê de dinivîsînim. Dadikevim, ez diçim jor, dadikevim, dîsa ez diçime jor. Ev tîpa we ya mezin, ev ya biçûk e. Pênûsa xwe deyneynin, dîsa binivîsînin tîpa we ya mezin wisa tê nivîsandin. Ya biçûk wisa tê nivîsandin. Xwe bi vî awayî hûn rûpela xwe dadigirin bi tîpa we. Em racin pirtûka xwe û ser rûpela 121an em vedikin ji xwe tîpa we ser xala ji me re danîne em ser wan xala dimeşin û em xêzik dikin tîpa we bi me re derdikeve awayekî xweşik li biniyê tîpa we reng kirine Li rex wê tîpa we nivîsandine lê reng nekirine. Hûn ê reng bikin rengê ku hûn jê hiz bikin. Ez rûpela xwe diqulpînim. Ji xwe karê malê ye. Hûn ê wêneyan bikînin nava û hûn ê li binya wê binê bê çi ji we xwestine hûn ê Her tîpekê di aliyekî de binivîsînin. Ji xwe wêneya me îro tîpa we bû. Ez bi hêvî me me demeke xweş bi hevdû re derbas kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.